Rêkxirawa Step bo Demokrasî û Hilbijartinan raportek dor prosesa xwetomarkirin û nîkirina tomara dengdera li parêzgeha Duhokê ragihand. Li sinorê vê parêzgehê rêja xwetomarkirina bayometrî gehiştiye 71 sedê û Duhok li ser astê herêmê li rêza yekê û li ser astê Iraqê jî li rêza şeşê têt. Lê wekû cêgirê serokê rêkxirawa navbirî dibêjît, Jimara kêm ya karmendên komîsyonê karîgeriyeka nerênî li ser prosesa xwetomarkirin û nîkirina zanyariyên dengderan hebû. Layenên siyasî li sinorê parêzgeha Dihokê handana endam û layengirê xwe dikirin ku biçin qesta van bingehên henê bikin û xwe tomar bikin û ev jî xaleka erênî bû. Lewmanê bû harîkar ku rêja xwe tomarkirinê li sinorê parêzgeha Dihokê bigehîte rêja 71 ji sedê. Û Duhok parêzgeha Duhokê li ser astê herêmê parêzgeha êkê ye bo xwe tomarkirinê û dîsan li ser astê Iraqê li pila şeşê dihêtin. Her bingehekê tomarkirinê li sinorê parêzgeha Duhokê sê bo çar fermanberan hebûn. Û ev li Hewlêr û Silêmaniyê jî bi vî rengê hene. Lê li beramber de li parêzgehên dîtir ên Iraqê, yên parêzgehên naverast û başûrê Iraqê her bingehekê tomarkirinê şeş bo heşt fermanberan hebûn. Lewmanê evê jî karîgerî her bû ku rêje Li parêzgeha Duhokê bi vî astê bîtin û eger jimara fermanberan li parêzgeha Duhokê jî wekî parêzgehên dîtir bû ev rêje henê 71 ji sedê de gelek zêdetir bîtin. Çavdêrekî hilbijartinan jî dibêjît, Petaya koronayê û qeyrana darayî û neberheviyên komîsyonê bi şêweyekê temam karîgerî li ser hevwelatiyan kiriye û cûrebêzariyek dirust kiriye. Û pêtiviyet ma wê dahatî de hemû layek kar ji bo handana dengderan bikin, ji bo beşdarîkirinê di hilbijartinan de. Rast e yanî bêzarbûne ku hey ev jî esbabê tên. Dereceyek em zanîn yanî peta korona kartirkirina xwe geleka kirî ser her sekte hemî sekterê jiyanê. Duwem barê aborî baş nîne. Sêyem hilbijartin demê xwe de nînin, bi rastî pêşwextê dêne kirin. Çarem yanî hejmareka zora naziha însan in ku sinorê parêzgeha Duhokê bi giştî vegirtiye û komeka meşakila jî bi rastî ya hey. Ev hemî bûyne sebeb ku ev bêzarbûne dirist bît. Bes em nûke bi rastî neşên çi biryara bidin ka dê proseya serkeftî bît yan ne. Dî fizra me û yanî em Em bi reqema taxivîn bi rastî. Yanî heta heftê pitir 71 ji sedê xelkek wextê xwe tomar ket seredara bingehên nîkirina tomarê û tomarkirinê bikin. Mena wî îqbaleka li ser heye. 71 ji sedê rêjeyeka baş e. Biryar e li dehî dehî ev sala hilbijartinên pêşwext Iraqê birêve biçin û Iraq bû ser 83 bazinên hilbijartinan hatiye dabeşkirin. Lê babetên sextekariyê û peydanebûna guherînan û paşveçûna prosesa siyasî û barê aboriyê hevwelatiyan ji diyartirîn wan xalan e yên ku bûyne egerê bêzariyê û bêbaweriyê bi hilbijartinan. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.